Zarokekî ji Bakurê Kurdistanê di temenê 14 salî de bi navê Mûrat Çömlek tevlî YPG'ê bûbû. Piştî sê salan ji şer niha di zindanên YPG'ê de girtiye û malbata wî jî ji Rûdawê re ragihand ku xeter heye, metirsî heye kurê wan were kuştin. Bavê Mûrat, Remezan Çömlek ku xelkê Cizîra Bakurê Kurdistanê ji Tora Medyayê ya Rûdawê re ragihand ku dema kurê wî tevlî YPG'ê bûbû 14 salî bû. Lê piştî sê salan kurê wî xwest ji YPG'ê cuda bibe. Lê nikaribû cuda bibe û ji ber vê yekê jî YPG'ê ew çend caran girt. Remezan Çömlek her wiha got niha kurê wî di zindanên YPG'ê de ye li Girê Spî û li gel şervanekî ji Amedê girtiye û metirsî heye ku ew werin kuştin. Niha jî bavê Murad Ramazan Çömlek ji stûdyoya me ya Duhokê li gel min e. Kek Ramazan bi xêratî dixwazim destpêkê bizanibim meseleya kurê te çi ye? Hinekî behsa wê bikî. Kurê min 14 salî bî. Ji beriya nû sê sala Cizîrê diçûbî lingê xwe derman bikê çar platîn birê lingê yî vebî. Çar platîn lingê yî vebî rabî ser xwe hinda bî. Çûbî xestexanê misteşfê û hinda bî. Hinda bî em lê gerayî lê gerayî me nedît. Me nedît em rabî çûyîn hatîn heftenîna xelkê got wele bo erke PKK biriya. PKK rabî ser xwe em hatî me got me got li heftenîna me got wa Heftenîna PKK rabî got wele ti kurê holê nehatiye cem me. Em rabî ser xwe hatîn em hatîn nevêdê Şêledizê. Şêledizê me got wa got wele nehatiye vêdê. Em çûyîn Metîna Metîna got wele nehatiye vêdê. Em rabî ser xwe em hatî Garayê. Ez û pîreka xwe şeş heyîva em çiyayê Garayê razayî. Me kir û nekir got wila li vê dê ye. Belê gudarî gudarî dikim dengê te baş tê. Got kurê te li vê dê ye lê wila em nîşa te nakî. Belê. Got kurê te li vê dê ye wila em nîşa te nakîne. Me kir û nekir ez û pîreka xwe şeş meha em mayî çiyayê Gara. Em mayî çiyayê Gara me kir û nekir em ketîn evê diya birçîbînê em pênc roja ketî di gêrewa birçîbînê de me kir û nekir got wela em kurê te nîja te nakîna. Rabî ser xwe em şwêdê rabî çûyî Qendîlê. Em Qendîlê hesaba 15 20 roja em mayî Qendîlê me kir û nekir got wela em nîşa te nakê kurê te. Got Gara başqe ye û Qendîl başqe ye. Me rabî ser xwe dengê min têt na. Dengê te baş tê kek. Kir û nekir wê dê jî gola çê nabitna. Em nîşa te nakê kurê te. Ha, me kir û nekir min nîşa me dîsa nekirin. Em hesaba ne sê heyv heyv kê heyv û nîvê em çûyî mayî Mexmûrê jî. Em heyv û nîvê me mayî Mexmûrê me haval Sînanê mezin me dît me got ji bo yî Xwedê em sê binê nigê hewe ne hûn kurkê me nîşa me bikî. Me kir û nekir got wela tiştê welê nîne ti kes em kurê ti kesî nîşa ti kesî nakîna. Rabî ser xwe em dîsa hatî gara. Em gara dîsa heyvkê mayî rabî ser xwe gola kurê ha me re kiriye Sûrî. Me got em sê binê lingê hewe ne em kûçikê hewe ne em xulamê hewe ne. Ji bo yî Xwedê hema deh deqîqa kurê me nîşa me bikine. Kurê 14 salî hewe seqe Cizîrê hewe bir ji bo yî Xwedê em sê binê lingê hewe ne gola çênabidna. Rabî wê dê me kaxezik nivîsî ji Mûrat Qereyîlan û re Mûrat Qereyîlan re û ji Qunsê re. Me nivîsî me rê kir me kir û nekir got willa ti cewab nehat ji me re. Nehat ji me re em hatî gara gara em pişt re gola çûwe Sûrî. Em rabî ez terqo ez û min diya wê hilê ji Cizîrê ez lê dihatim çûm Sûrî. Ez çûm Sûrî qedirê deh heyva mam Sûrî min kir û nekir got bi Xwedê di çavê te derkevin em kurê te nîşa te nakîne. Piştî wê re dîsa hatim Cizîrê, Cizîrê dîsa hatim çûm Gara. Gara ez çûm cem Havalperwer. Mezinê wê dê ku Havalperwer bî. Min got sê binê lingê te me. Ez kûçikê binê lingê te me hema deh deqaqa bêje wê dê bila hema kurkê min nîşa min bike ez sê binê lingê hewa me. Ez kûçikê hewa me hema deh deqa. Rabî kaxezek ji min re nivîsî dîsa ez çûm Sûrî. Ez çûm Sûrî, rabî ser xwe dîsa min ew ku nota ger min bir Qereçox min nîşa we kir min got dexîlê hewa û Quranê de me. Hûn kurê min deh deqa hema nîşa me bikî got lê yasax e. Yasax e em kurê ti kesî nîşa ti kesî nakîne. Qebûlkirin ku li wê derê ye kek Remezan. Yanî dixwazim vê bizanibim. Belê. Te çav yanî qebûlkirin ku kurê te Mûrad li Qereçox e yan jî li Rojavayê Kurdistanê ye? Te li wê derê kî dî? Çawa zanîbû li wir e? Belê belê digota evel vê dê ya. Belê digota evel belê. Digota eve kurê te li vê dê gel me ya. Lê em nîşa te nakîne me heta nû nîşa ti kesî nekiriye em kurê te nîşa te nakî digotan me. Dengê min têt na? Dengê te tê. Te çawa çawa dizanî ku hatiye girtin kurê te? Dengê te baş tê, kêfa xwe deng. Te çawa zanîbû? Te çawa zanîbû ku kurê te di zindanê de girtiye? Ev Belê, kurkik ehlê Kobanê camêrê Xwedê jê razî bê telefon kir me. Ez îca sefera ewlîşka ez çûm wê dê sefera didoyê çûm sefera sisê jî ez çûm Sûrî sefera Sûr sisê yek ehlê Kobanê ehlê efê Girê Spî neqeba Girê Spî û û Tilsemen de li wê dê camêrek Ereb hebî Xwedê jê razî bê telefon kir min got eve kurê te Tilsemen e were kurê te ji bo yî Xwedê were kurê xwe veke tu nabî ez rabîm ser xwe çûm Tilsemen. Ez çûm Tilsemen, min kir û nekir, havalê Adil wê dê bî, min kir û nekir got wela min nîşa te nakir got kurê te ne li vê dê ye wê hingê. Vê sefera sisê. Min got kurê min li vê dê ye. Got ça tu zanî kurê te li vê dê ye? Min got kurê min telefon kiriye. Min got ça kurê te telefonê bikê te? Qe kurê te nizaye ez sax e. Rabî ser xwe di heyva kurê min kir hefsê de. Sefera dîtir pêşiya nû ça pênc meha. Pênc meha. Kurê min ev sefera pêncî ye têxin hefsê de. Niha kurê te di hepsê de ye kek kek Remezan. Kurê te di hepsê de ye niha. Kurê min telefon Belê Belê hepsa evê de ya ya girê spî de ye niho. Çawa dizanî xeter li ser heye? Birayê xwe re bêjima. Rabî ser xwe ez çûm ez çûm wê dem Çawa zanî xeter li ser jiyana wî heye? Telefon da min got ya min telefon da min telefon Kurê te bi te re axifî? Kurê te bi te re bi telefonê axifî? Kurê kurê min telefon Belê belê min re axifti. Belê belê. Telefon kir min got ya ba min got ha got got Tirkî dê min got wela çûme Silûpiya got ecele were Cizîrê eva diravime ez Tilsemen eva diravime ez neqeba Tilsemen û Girê Spî de me ya ba were elbextê Xwedê me were hema li ber hidûdî were pêşiya min. Erabî ser xwe telefona wî har her dihata her min gotê de ka kurê min got tu gayî kî de gola ve gama nîzikê evê dê Girê Spî. Qederê 15 20 kîlometre 10 15 kîlometre ma ji Girê Spî re telefonê wî qut bî. Belê kek kek Remezan tu dibêjî kurê te girtiye di hepsa di hepsa Belê. Belê. Kurê te girtiye tu dibêjî û tu dibêjî xeter li ser jiyana kurê te heye. Ji ber ku tu niha diaxifî, tu live zindî diaxifî ji televizyonê re berpirsên PKK, ên PYD, ên YPG hemû kesên ku vê meselê re eleqedar in, pêwendîdar in li te gudarî dikin daxwaza te ji wan çi ye? Çi ji wan dixwazî? Belê. Ez hîvî û ricayê dikim a. Ez bi tumê dinyayê hemîşkê re, ez seyê binê bi tumê pêlavê bi tumê dinyayê me. Ez gorî hewa biçim a. Ez qurbana hewa biçim a. Ez gorî Serok Mesûd Berzanî biçim a. Ez gorî serê bi tumê dinyayê biçim a. Ez seyê binê pêlavê hewa hemîşka me. Ez hîvî û ricayê dikim a. Bila kurê min berdine ji bo yî Xwedê bila edam nekine bêjine kurkê Kobanî telefon da min ku kurê te hêbkujine. Kurê te ve sefera pênciye diravidne vê seferê kurê te hêvkujine. Kurê min û kurkê Diyarbekirlî bi hevdu re ravîne. Navê wî jî Haval Serhat e navê kurkê kurkê havalê kurê min. Belê. Gelekî spas hêvî dikim kurê min re ravî jî navê Haval Serhat e. Belê. Gelekî spas Remezan Çömlek bavê Murad ku dibêje kurê wî di zindanên YPG'ê de ye. Li Girê Spî û jiyana wî di xeterê de ye, dibe ku were kuştin li gor gotina wî. Mîvanê min bûyî. Zor zor spas. Hêvî.